Jêderê xwecihî Îsraîlî li ser zarê Serokê Wezîrê Îsraîlî ragihand ku rêkeftinek Rûsî, Îsraîlî Emrîkî ji bo kişandina çekdarê û milîsên Îranî ji Sûriyê li ser tê karkirin. Kanala Îsraîlî ya Dihan ragihand ku ev rêkeftina sêalî wê were îmzekirin ji bo derxistina çekdarên Îranê ji Sûriyê beramber kêmkirina sizayê Emrîkî li ser Îranê. Rojnameya Me'arif ya Îsraîlî jî ragihand ku Netanyahu li pêşiya endamê Komîta Derveyê û Berevaniyê welatê xwe ku Serokê Rûsî Vladimir Putin daxwaz ji Îsraîlê kiriye ku sizayê Emrîkî li ser Îranê kêm bike beramber kişandina çekdarên Îranî ji Sûriyê. Lê Serokê Desteya Erkanê Îsraîlî Ferîq Ewwel Gadi Eisenkot diyar kir ku Hizbullah ya Libnanî nikare xwesteke û hêviyên Îranî li Sûriyê pêk bîne. Tevî ku beşdarî digel şer û opozîsyonan de bûye. Beriya niha jî Amerîka banga derketina hemî welatiyên biyanî ji Sûriyê û bi taybet milîsên Îranî. Şanderê taybet yê Amerîkî ji bo Sûriyê James Jeffrey di kongrekî rojnamevanî de ku hebûna çekdarên Îranî li Sûriyê ne ji bo piştgiriya rejîma Esed e, lê armancên wan yê taybet derve de hene ku daxwaz derveyê kontrol bike û desthilata dareya Sûrî jî wergire, wekî ku Libnan û Yemen kiriye. Hevdemê vê yekê Wîzareta Derve ya Rûsya li ser zarê cêgirî Wezîrê Derve yê Rûsî Sergî Ryabkov axaftinên Netanyahu red kirin û bi gotina wî ku ew nikare vê yekê tekez bike.